التزام تماما جبال بكري من الحيطة خذيهم بكرة بالتباشر نسكبها لحظة بقى فضلها زبير وقت bu saloncan وقت çeper dibine. Çeper Aliye teli leşleri de ne yapar? دەستپێک وی ئاگاهی بدم ئە فیلم بێکی هەنج شۆپاندن 2017 داویە 2017 و دەستپێکی 2018 me Kobanî kişand sahneyê Herîzê de 195 me Kobanî kişand Kobanî ciyek û berxwedana de taxakî neketiye wê derê bû taxa gumrûkê dibêjin wê derê me kişand hin sahneyê jî me Qamişlo kişand hinek sahneyê kur yan jî Dimenên ku rastî me nav edîtê de me Amedê bikaranî lê şart û mercên ku çawa bû hûn dişopînin ev şer berdewam e vî demî jî operasyona Raqqa hebû aliyekî ev derbû aliyek jî dema me dest bi kişan nekir dorpêçkirina û dagirkirina Afrînê dest pê kir û dîsa derdora Rojavayê Kurdistan û derdora vî jî şere din jî hebû lê şart û mercên ki aliyê şer de ev bû lê aliyê din jî mesela çûyîn hatina Rojavayê Kurdistan jî zahmet bû belkî hinek niha sivik bûye lê bêdemê hin zahmettir bû şart û mercên ku tu kamera anî lîstikvan peyda bikî yan jî kesên ku vî karê dizanê aliyê teknîkê da tu derveyî welat bîne Rojava hin zahmettir bû lê wek ekîbe fîlme Sûrê grûpekî pir mezin bû ne tenê ezim wê ez dikarim ser navê wê tiştên bêjim çünkü grûpekî pir ev bû yani mezin bû ama mezinbûyîna wî ne aliyê tenê hejmar da aliyê baveriye da hejmar bûn çünkü wekî ev ekîba fîlme Sûrê me bawer kir ku em dikarin wê derê fîlme bikişînin aslında vî bawermendî û alîkariyê xelkê Kobanî û ev vî fîlm serket ez dikarim vana bêjim بحثا زحمتیه کر زحمتیه و کشاندن ملی کو آلاف در باسکرنی آلانی باکر و جلات سوری دملی کو سینور قافات کری بون آن چه بون yani zaten sinor beş ekevi bekiriye bu her tişte ne bekiriye anine kamera anine insana u ev hebu yani hanek rey rebaza rojnama gerti rey rebaza hanek din me hanek kes ani yani hanek alavan sinema me ani hanek ji ve deri hebu tişteki hazır em hemu bikarani lê tiştekî herî zahmet ne ev aslında vekirî biaxivin tiştekî bo me herî zahmet astengiye psikolojik e ev jî çi ye em dibêjin rast e ji aliyekî rast e şart û merce şer da şart û merce wisa imkanên teng da fîlme mezin yan jî fîlm kişandina wî em nikarin yan jî em bikarin jî ne wî demê de bikarin bo wî jî çawa dibe aliye psikolojik de bawerbûyîna xwe keme me xwast ev psikoloji em derbas bikin çünkü imkanên heyî de tu dikarî hunere hin serkefte bikî çünkü her tişt hazır be zaten herkes dikare bike şart û merce Kurdistan jî diyar e ev dibe ku berdewam jî bike şer jî berdewam e hin xilesne bî hin belav bûye lê gerek aliyê huner veje û her wekî din berdewam bike mesela Afrîn rast e berxwedanek hebû lê aliyê huner çi bike yani bisekine çi bike bu jî gerek sinema jî nesekine fîlma xwe bikişîne û wekî îro wekî do wekî sibe em fîlma xwe parve jî bikin çîrok xwe em parvekî bikin ev parastina welat herî tiştekî giring e çünkü parastin tenê ne aliyê leşkerî de dibe parastina hunerî parastina vejeyî parastina diplomasî em dikarin bu vî şeklî nirxa xwe em biparêzin zimanê xwe biparêzin yan jî çîrokê xwe em dikarin biparêzin ev filmê ku hatî kişandin dimilê bêjin milê sînema Kurdî de çiqasî karê bandoriya xwe bike di heman demê de hemî jî asta ji xwe berxwedana gel beramberî hêzên desthilatdar hêzên ku Kurdistan dagir kirin yani her du micara de milê berxwedanê de milê sînema Kurdî de çiqasî tesîr ev heye çiqasî wekarî bû hûn ji bo sînema Kurdî hûn ji bo berxwedana gelê Kurd jî hûn gav bavêjin vir de
Ondan zaten vaki revşa civaka yani Kurdistan yani derveyi Kurdistan'ı pır xebaten sinema hene. Le anek belavene yani her parçaya da hene. O derveyi velat didome. Le evde psikolojik çava hebu. Mesela prodüksiyona mezin emnikarın film bikişinin. Ev film ez bavarım cesareteki u sahabı ki emdikarım prodüksiyona ki mezinci filmi ki bikişinin. Dudiya bu filme Kurdi mesela çava heze xwa bawer bûyîn. Ana baskir mesela minak listik vantiye da kesin ku vi filme de cihe xwe girt insanek ve zaten vi hasti jiyan kiribu. Mesela minak Rubar Şervan pişti film disa vi berxodane de haftane şehit ket. Ev ne listik ban bu. Le mro vaki rebaza sinema Kurdi da rasti şirovakirina rasti da dibe ku insanın ku zaten ve deri jiyandaki ve hesti jiyandaki servi de sinemaya xwe en azından vaki şahsi vaki grubama em wana bawer dikin sinema axa xwe da insana xwe dikare bilind bike yek ji ve filme de kesen ku paş kamera ji cihe xwe girt zaten cep rast u nav vi berxodane de yani bovici em dikarin heze xwe vî karî bikin. Lê aliyekî psikolojik çiye? Rast e em amatörün hinek mijarede. Çünkü me zede film çenekiriye. Me çekiriye lê ne zedeye. Yek ji tecrübeye me pir ne zedeye. Lê em dikarin profesyonel bu fikrin slogana me yek ji ev bu. Em amatörün rast em plansazı yok disiplina xwe em dikarin tişten mezin bikin. Bo vî jî herkese de me ev qadexe kirik bu navmeda. Tiştek em nikarin yani em dikarin ev xas bikin tune bu. Em vaki derfet xwe em dizanin rastiye xwe em dizanin ama vi rasti vi derfet em dikarin tişteki heri mezin çava bikin. Ev cesaret em kudari me girt mesela em rojane Suriye'de girt. Yek belete de peviste vaki şoreş hünermendeki yani hünermendan vaki ronak biran qasi şervana ve qasi şoreşkere ve verek be cesur be yani. Eğer ev be Aliye mesela berxudana sedroje em bastıkın ama vaki Aliye sinema yani Aliye veje Aliye hünere de minakame usa pır kemen. De fikrin mesela ki Halil Uysal, Halil Dağ ne? 20 sal beri film kışan diye. Bu veci gerek cesaret lazım bu me. Ez baverim Aliye sinemaya Kurdi da u vi cesaret vi film ez bavar dikim avabik. Yani ha gelek peş bir kenj buy film sinema hem cihani hem Kurdistan'ı tena hazır kirin. Ve dehen peş bir kada başdar bune te de anna. Film belki önce Chopin'den despeki premiera cihani yani nişandana yekemine fermi festivala navneteviye Kolkata yani Hindistan'ı çebu ve derici alakaya ki ve deri bu yani. Çava mesela salonaki sesat kes bu pensat kesat belki derdura pensat kes şimdi karı bu vara ve deri. Tişteki balkeş bome ev bu Hindistan jayın tişçe bu. Ev ne tenigradayı filme. Dünya o ki ser ragahandine dışopine. Ve deri de tişteki nuheye. Yani tişteki em çedikin tamam baldık işine eğer tişteki em serkefti bikin Aliye sinema evji mühime le tişteki ve deri nuheye. Evji çiye işte ev em serde sinema dikişinin eve. Mesela nişandana Kolkata pevist bu düdü her festivalda bu her filmeki düdü nişandan ev ana alakaya ki mezin şey bu kırın sisi. İnsanın ku mesela hiç belki ragandına da ne Chopin griye yani femkir yani çirok ama femkir. A düdüye jeme vederi fermi do rimelana me galaya yani nişandana yekeme do çekiri bu. ده روشون داجی یعنی داویا سبات 23 و 25 چلیجی فستیوال ناونتیوی روتردام واره نشاندن پیشتوی جهنک فستیوال دن و اف جور گاو بگاو نشاندن و فستیوال زده ببه